Jixwe her kes rewşa her sê taxê me ji nêz ve dişopîne. Ev demekî şeş meh derbas bûn li derdorê taxê artêşê xwe bi cîye kiriye. Grûpên girêdayî Wezareta Parastinê qaşo. Lê em em hemû dizanin ev grûp telîmatê xwe jî û fermanê xwe jî ji dewletê Tirk digirin. Ev grûp di bin navê ku di taxê de hêzên leşkerî hene, di bin navê taxê de ku îşte îtîfaqê yekê Nîsanê nehatiye pêkanîndin û bi îsrar le dixwazin vî bi alemê bidin qebûlkirin kî di taxa Şêx Meqsûd Eşrefî û Benî Zêd de Qesedê hîn hebûna xwe diparêzê. Lê me bi dehan cara jî ev îtîhamên ku tên kirin di derheqî hêzên ewlekariya hundir de wek Sankî ev hêzên ewlekariya hundir hêzên Qesedê ne. Bi dehan caran me ev ew kir, me red kir. Ji ber bi rastî jî li vir Qesedê nîne. Li vir hêzekî asayîşê heye, li vir hêzekî ewlekariya hundir heye. Ev hêz tenê erkê wî parastina taxê û gelê xwe ye. Lê bi îsrar ve ev şeş meh hene hemen hemen her roj Sebebên ku me bikişînin nav şer hene. Her roj xurûqata dikin, her roj tacîzata dikin, her roj sebebên şer ji me re derdixînin. Bi sîlehên xwe her roj li taxê dixînin, li hêzên ewlekariyê hundir dixînin û ruxmî vê hemû jî her carê me hevalên xwe hişyar kirine, me gotiye kî ev pêlanek e. Çunkî em dizanin ev pêlanek e, Tirk naxwazin kî. Ev îtîfaqê yekê Nîsanê ê ku di taxê de hatiye îmzekirin navberî Meclîsa Taxê û navberî berpirsyarên Helebê ê hatiye îmzekirin Tirk naxwazin ev îtîfaq pêk were û dîqet bikin her carê li hevrûniştinekî çêdibe her carê wê bendekî ji vê îtîfaqê pêk were sebebên şer derdixînin êrişê xwe li ser taxê berdewam dikin. Berî vê demê ku çûyîna Qesedê rayederên Qesedê Şamê çêbû, eynî şevê li taxê Şêx Meqsûd êriş kirin, bi dehan welatparêzê me birîndar kirin, li hemberî berxwedanê gel sîlehên xwe dan şixulandin. Carekî dî li vi derê bi îtîfaqê yekê Nîsanê em bi hev re rûniştin bi rayederên Helebê re. Û bend bend em li ser taxê disekinin, li ser bendên ku di taxê de pêk werin, bendên hevbeş ê ku em bikarin bi hevdu re pêk bînin, me nîqaş dikir û nîqaşên me dewam dikirin. Bendê yekê ji xwe ê ku di vê meha derbasbûye de, her du mehên derbasbûye de me pêk anîbû, yek ev hacizên hevbeş, em hacizên hevbeş, hemû hacizên xwe hevbeş bikin û li ser vê esasê em hacizên piştî hacizên ê ku me berê dîna bûn em rabikin. Ev bend me pêk anî. Bendê duduê ê ku em li ser dişuxiliyan me trafîka xwe nîqaş kir. Berpirsiyarên trafîkê bajarê Helebê hatin. Berpirsiyarên trafîk ê her sê taxê me li hevdu rûniştin û li ser sîxetekî li hevdu kirin û hêdî hêdî ev bend wê pêk hatiba. Bendê piştî vê ji xwe me qerar girtibû ji ber ku di bendê ew ê de heye, di bendê îtîfaqa yekê Nîsanê de heye kî, Wê di taxê de du navendên asayîşê ê merkezî bên çêkirin. Ev her du navendên merkezî ê asayîşê wê bi navenda giştî yê Helebê ve hevbeş kar bikin. Me hîn li ser wê bendina nîqaş dikir. Piştî wê du roja carekî dî ev grûpa xwestin êriş bikin û îstîfzazekî çêkirin, tehrîk kirin û carekî dî em kişandin nava şer. Ji bo vê yekê jî me fehm kir kî, Kê ev gavên ku em dixwazin bavêjin û em dixwazin di Heleb de sîstemekî bi rastî modêl çêbikin, sîstem nemûzecekî di Helebê de çêbikin, bi hevbeş em bi hev re wek bi hevdu re kar bikin, Tirk naxwazin vê bikin û her carê dixwazin vî xira bikin. Ji bo vê yekê jî me Her tim bi hişyariyê quwetê xwe kî em neyên vê tehrîkê, em tenê xwe biparêzin û ji milê me de jî ti kêmasiyên bi vê rengî çênebin nebin sebebên şer. Ruxmî wê jî hûn dişopînin ev deh roj panzdeh roj berî vê jî êrişekî pir dijwar li ser taxê hat kirin bi hemû sîlehên xwe yî giran û îro dîsa eynî êriş çêbû. Ev êriş saet yazdeh de dest pê kiriye. Esas êriş ji duhû de jî dest pê kiribû, rojên berî wê de jî dest pê kiribû. Di xîlalê 24 saeta de heya 11 nîvro çar caran Dirûnên xwe ê întîharî û dirûnê xwe yê ku lêdanê dikin li ser welatparêzê me dan şixulandin û rixmê wê jî me xwest kî em rewşê hêdî bikin, em rewşê neynin ber rewşekî şer û li ser vê esasî herî dawî me dît kî ev êriş bi dirûna dewam dikin, birîndarê me çêbûn ê milet ji gel du birîndar çêbûn, yek welatparêzê me şehîd ket, me xwest kî. Di îtarê parastina rewa de em mafê xwe yê rewa bidin bikaranîn. Me li du nuqtê wan xist û kuştî û birîndarê wan jî çêbûn. Ev mafekî me bû û piştî wê em sekinîn. Me şer dirêj nekir. Lê me dît kî bi rastî ev carekî dî li bendê ne kî carekî dî şer dirêj bikin. Li ser vê esasê. Ji saet 11 nîvro de de ya 11 nîv ê nîvro de û heta aniha berî deh deqa çi tank û top çi sîlehên wan hene li ser taxê şixulandine bê ku ferq bixin navberî hêzên ewlekariya hundir yan jî medeniya. Yanê hindik cî hene di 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 hiqûqên mirovahî de nabê ku werin lêdan. Li cem meşfê bîle, meşfe tiji birîndarên medenî ne. Li kêlek meşfê bîle qezîfe lê dan însanên me medenî birîndar kirin. A berî vê nîv saetê li Eşrefiyê du rûnê întîharî lê dan du însanên me giran birîndar bûne. A niha hêjmarê birîndaran 32 kesa derbas dike medenî. Nêzî neh hevalê me ê ewlekariya hundir birîndar in. Du hevalê me şehîd in, sê medeniyê me şehîd ketine, du ji van jin in. Di nav van birîndaran de jî nêzî heft heşt însan hene, ji heyt salî heya deh panzdeh salê de însanên zarok in. Ji bo vê yekê jî êrişekî pir wehşiyane heye. Bi rastî êrişekî ku mafê mirovan nas nake, êrişekî ku tenê Yanî hemû rêbazên xwe yê wehşî bi ser mileta kîn û nifretê xwe pêk tîne. Li ser vê esasê di çerçeva di îtarên parastina rewa de me carekî dî bersiva van da. Li hemberî van bi rastî me jî pir bi dijwarî yanî heta du saetên destpêkê jî me nexwest kî em şer dijwar bikin, me nexwest em şer kûr bikin lê me dît kî hêdî hêdî Hejmarên birîndarên me zêde dibin û ev bê hidûd êriş dikine. Li ser vê esasê me jî ferman da hemû hêzên xwe kî li ku derê ji ku derê agir derdikeve, ji ku derê sîleh tê şixulandin me jî li hemberî wan bersiv da û bi rastî bersiva me jî gelek dijwar bû. Me carekî dî îspat kir kî ger em qerarê şer bidin em Dizanin çawa bidin. Ger em lêdanekî bikin em vala lêdan nakin. Bi dehan li wan şareanan, li wan taxên jêrê me li Suryan, li Eşrefiyê, li navê çi ye? Li Diwêre Zîraan bi deha niha cenazeyê wan li erdê ne. Însanê wan ji lêremûnê bîne reviyene çûne gihîştine Babê û dibêjin bi dehan di nav wan de însan reviyane. Ji ber vê ev tenê Artêşa ku bi sîleha şer dike, artêşa ku bi însan şer nake ye. Ev ne artêşa ku bi însan şer dike. Însanê wan ne ê şer in. Ew hatine li ser me û li ser gelê me çavtirsiyakî bidin çêkirin. Bi tangê xwe, bi dehan tang û topê wan di van şerên jêrî me re derbas dibine û dixwazin dextekî li ser milet çêbikin, taxê ji milet vala bikin. Miletê me carekî koçber bikine. Lê. Ew nizanin kî ev milet miletekî berxwedêr e, miletekî dîroka wî berxwedaniyê heye, li hemberî rejîma Be'es, li hemberî çetên ku berî van li ber xwe dane û êriş bi bin xistine û bi sekinê xwe carekî dî dîrok nivîsandine. Û îro carekî dî gelê me xwediyê sekinekî bi vê rengî ye. Lê bila gelê me hemû jî bizanibê. Bi rastî ev hêzê li hemberî me şer dike ne hêza şer e. Ev hêza ku dixwaze çavê me û çavê gelên me bitersînê, esas ew in ê ku tirsûnek in. Ew in ê ku naxwazin di meydana de şer bikin, ji dûr de taxên me bi bomba û bi tanga. topbaran bikin. Li ser vê esasê em carekî dî ji gelê xwe re dibêjin, ji raya nav netewî re dibêjin, em dibêjin kî êriş bi ser me de werin em ê xwe biparêzin. Lê em naxwazin şer kûr bibe û em naxwazin şer bikin. Lê demê hat jî em amade ne, em fedayî vê gelî ne û moralê şervanê me jî, moralê fermandarê me jî bilind in û heta niha însanê me yî birîndar bîne, di mewziya de birîndar bûne, hatine birînê xwe derman kirine û carekî dî çûne ketine çeperê xwe. Em xwedî îradeyekî bi vê rengî ne. Li ser vê esasê carekî dî ji vir ji bo gelê xwe, ji bo şervanên me, ji bo qomutanên fermandarên me em serkeftin dixwazin û em dibêjin kî em hêza xwe ji gelê xwe digirin. Ji xwe ev hêzên hêzekî bi vê rengî li ser nûçeyên derew xwe didê rûnişkandin û ji civaka xwe re jî û ji raya navnetewî re jî dixwaze xwe wisa bi hêz bide nîşandan. Pir nûçeyên derew derxistine. Îşte em ketine taxa Eşrefiyê, me filan çeperên wan girtiye, me li filan derê ewqas însanên wan kuştine. Kî kuştine? Medenî kuştine. Ancak ew bi mede însanên bê sîleh bikaribine. Nizanim hindik fotorafên sala çûnê ê ku hindik hevalên me yî jin ketibûn dest wan fotorafina carekî dî belav dikin, dibêjin kî ev ne me nû girtine û hindik sûretên cenazeyên berê belav dikin dibê me nû girtine. Bila hemû gelê me jî bizanibê û raya giştî jî bizanibê ev nûçe hemû derew in. Berî vê saetekê belav kirin li ser televîzyonê xwe gotin me agirbest îlan kiriye ema xeberê me ji agirbestê tune bû. Yanî tiştekî nûçeyên bi vê rengî belav dikin ema di bin bin re jî şerê xwe dewam dikine. Li ser vê esasê em ji hemû raya giştî re jî û ji gelê xwe re jî dibêjine. Heta nûçeyên resmî nebin, bila ti kes van nûçeyên ku li ser medya civakî yan jî li ser ew ê xwe yî resmî belav dikine kes ji wan bawer neke.